Parastina mileta jî bi rastî weke tê gotin parastina çand û kultur û folklora wan e. Em biçîne Almanyayê zêdetir behsa vê nimûna ciwan kîn ya parastina çand û kultur ji dervê welat. Dîrî axa xwe Newroz Îskan cêgira Serokê Komela Kultur û Çand ya Hêrnê ji Hêrnê digel me de. Newroz xan gelek spas ku hîn digel me de ne. Carê hema li destpêkê maşallah hîn cilên Kurdî jî hîn evro tevlî nûçeyên me bûn. Carê ez bizanim min Almanya li Hêrnê hîn seda çend bi Kurdî dijîn û seda çend din Elman dijîn yanî weke kesên Elman yan jî çanda Elmanî. Êvar baş. Spasiya we dikim û ev derfet da me. Bes bi rastî dengê te gelekî ne xweş hat min, pirsa te ne gelekî. Ez ê pirsyara xwe dubare bikim, daxwaza lêbûnê bikim. Hîn Elmanyayê dîrî welatê xwe jîn, Rojava be, Başûr be, Bakur be, Rojhilatê Kurdistanê be. Lê ez bawer dikim hîn kurdewarî dijîn, kurdane dijîn. Jiyana we ya li Elmanya penabertiyê ez bawer dikim. Sedê çend kurdane hîn dijîn û sedê çend elmanane hîn dijîn? Weke kultur, jiyana rojane. Erê em em li em ne li welatê xwe nin, em li welatê xerîbî ne, xerîbiyê nin. Ez dibêjim kurd gelekî li vê de pir in. Belkî Yanî gelekî pir in li vê de û ilman jî li vê de hebûn. Di proyekta me de ez dibêjim belkî te te pirsa te û kanî çiqa ilman wele çiqa kurd hazir bûn ne? Mebesta min ew e Newroz Xan. Me li vê de ana di vê di vê xerîbiyê de Ha meselen eger em em kurdane bijîn li Kurdistanê renge pisanehî bit. Sedased em dê kurdane jîn. Axiftina me kurdî ye, dabû nerîtêt me kurdî ne, her tiştek dewrûberê me kurdî ye. Lê li Elmanya ez bawer dikim zehmet e. Yanî hîn heta çi rade dişên sedased kurdane li Elmanya bijîn. Rast. Rast e. Me ana pirsa te fêm kir, qisûrê biborîn. Ne, ne. Li vê de gelkî jiyan gelkî zor e. Li vê de ne koltûrik tenê heye, koltûr in, gelek koltûr li vê de henin. Em li welatê xerîbiyê ne, ev ne koltûra me ye. Ji bo wilo ez dibêjim piçkî koltûr bi zehmetî derbas dibe. Ji bo wilo ke xanimê kurd me gelekî xwest em em vî tiştî biparêzin. Em li hev rûniştin, me xwest em em tişkî bikin di riya vê koltûrê de, di riya vê folklorê de, di riya vê proyektê de em em nîşan bidin xelkê dora xwe. Ino em kulturek heye divê ev kultur bimîne. Û armanca me gelkî giring çi bû? Ino zarokê me wê kulturê ji bîra nekin ji bo gelkî ew wek te got bi aliyê ilmanî dinerin bimînin wê wê bi wê kultura xwe ve bê girêdan. Ca te behsa zarokên xwe kir mesela nifş nifşênî. Bona nexweş nîne ew li welatekê weke Elmanya dijîn bes kultura wan dabû nerîtêt wan Kurda werî bin yan jî ew qebîl dikin zêdetir weke Kurdan bijîn di nava welatê Elmanya de. Ew bi xwe yanî zarokê ana ez dibêjim ne wek zarokê berê piçkî mejiyê wa vekirî ye. Niza belkî ew ji dê û bav jî tê, ji terbiya malê tê. Yanî em zarokê xwe radikin nimûne koltûrik heye, dîrokê bav û kala heye. Em divê ziman ji bîra nekin, divê em floklorê ji bîra nekin. Ê me ez dibînim di vî wextî de zarokê ana di vî wextî de mejiyê wa gelkî vekirî ye. Ew jî gelkî dixwazin tev vê civata kurdî bibin. Tev vê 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 koltûrê nas bikin. Ew jî dixwazin tiştê gi me derbas kiriye bi bav û kalê xwe re tiştê me dîtiye ew jî dixwazin hînî vî tiştî bibin. Yanî ez me ana di riya vê proyektê de gava me xwest em vê proyektê çêkin xanimin kurd bûn bi pîrekin bi emir mezin bûn gelkî xibra wa hebû gelkî zane bûn mamostê vî karî bûn li welatê me teban li welatê me jî Hûn giş zanin welatkî me nikarîbû em em serê xwe bilind bikin, me nikarîbû em tiştê em bixwazin em kar bikin tê de. Gava li vî welatê xerîbiyê firse ji me re hat. Û em karibin vê vî tiştê em bixwazin em karibin bikin. Û gelek va ev xanimê wilo jîr û jêhatî gişa destê xwe da hev û ev tişt kirin û zarokê biçûk jî Ketin nav me de. Di keçikê biçûk hebûn. Keçikek 16 salî, keçikek 17 salî wa jî xwest. Gi karkî bikin bi va pîreka re û tiştin gelkî Newroz Xan xweşik vêca eve çêkirin. eve pêngava yekem ya giring Yani ev tişt parastina jî gelkî çand û kultur û folklora kurdî ye ji derveyê welat yanê ji diapor dia diasporayê bihûre. Ji ez behsa pêngava duwem bikim mesela hîn weke komela kultur û çanda hêrnê. Hîn çawa hewl din peywendiyeke baş ya kultur, çanda miletê kurd digel miletên din yên Elmanya hîn dirust bikin. Yanê peywendiya we digel kî gele baş e bi taybetî jî weke kultur? Li vê de ez nerim ana gelek komelê kurdî çêbûnin, her kes ji aliyê xwe kar dike. Her yek her komelak dixwaze vê kulturê nîşan bike gi di vê welatê dê di jiyana xwe dikin. Wek me ana mesen ke komela Aso 24 ê meha niha fêstik heye. Ew fêst Gelek komelê Ewropî tê de ne, komelak Efrîqî tê de ye, Romanî tê de ye, Elman tê de ne. Me xwest cihê me jî di wê di wê fêstê de hebe. Wê me em ana haziriya xwe dikin, em haziriya stranên Kurdî dikin, dîlanên Kurdî dikin, muzîkê Kurdî dikin. Ev tiştê di vê proyekta me çêkir jî em ê di wê rojê de dîsa nîşanî xelkê bikin. Ev tiştê va pîreka bi dest çêkir, em ê di wê rojê de dîsa nîşan bikin. Û yanî em em dixwazin di çi tiştê di vî welatî di çê bibe em di nav wa de bin. Newroz Xan ji bilî mesela peywendiyên me yên komeleyên Kurdî di nava welatê Elmanê de ez behsa xelkê Elman xwe bikim. Yanî çawa teqebila we dikin, kultureke cida ji wan a, mileteke cida ji wan a li we nizîk bin ji bo ku zêdetir yanî Kurdan binyasin li wê derê. Rast Ew tişkî gelkî gelkî baş yanî tiştê me li welatê xwe nedît me li vê de dît. Xelkê Elman gelkî wek dibê mero me dişecicînin gelkî rê li pêşiya me vedikin. Di di fêstê me de berî me cilê kurdî li xwe dikin. Û ji me xwestinin ana gelek tişt di vê proyektê dîtin ji me xwestin em wî tiştî ji wa re çêkin. Yanî û û rê gelekî li pêşiya me jî wa vekir. Ê wana û gelkî vî tiştî kêfa wana gelkî ji koltûrê re tê. Û gava dibînin miletik dixwaze koltûra xwe nîşan bike ew bêtir alîkariyê pêr dikin. Ez pirsyarekê bi kurtî bikim bersiva min bi kurtî bî. Eger rewş li Rojavayê Kurdistanê bo nimûne baş be tîn dê vegerine ve Rojavayê Kurdistanê hîn hez dikin dîrî welat bijîn. Kurtî. Ez pirsa te gelkî zor im. Ez ê bes ez bi rastî bêjim ez pîrekek zarokê min henin. Ez dixwazim vegerim welat. Bes zarokê min li vir ana wê wê camia bixwînin, wê xwendina xwe bikin, wê jiyanek xwe bibînin. Ez her sal ez dixwazim ana zarokê me herin welat ji bo ji welat qut nebin. Ji bo wilo jî ana em va komela çê dikin ji bo ev xort û qîzê me bi welat bên girêdan. Bes neçar tu inu wê vegerin welat. Karin gelek tiştê xweş li vir bikin û xizmetê welata xwe jî bikin. Başûr, Bakur, Rojhilat baştir lê bit. Her Kurdek di nava welatê xwe de cantir û xweştir bijît. Newroz Îskan cêgira Serokê Komela Kultur û Çanda Hêrnê digel me de bûn. Gelek spas bi we.